دو مسرور بارزانی لصلاح الدین پیشوازی اجمارک زانا و ماموستاین اولی و تارخوین مزگفتن سنور پارێزگا سلێمانیە کرد دەستپێکێ و پشتی بخێرهاتنەکە گەرم مسرور بارزانی سوپاسیا شاندا رێزدار کرد و هێویژی خواست کو میناکا وان جۆرە سەردانان لە دەمێن بێن گەلێکی بێتر بن ji bo hemahengî û li hevguartina dîtûn û nêrînan ji bo başerkirina rewşa dîndariyê li Kurdistanê. Herwa Mesrûr Barzanî rola kesatiyên olî di pêşdebina canê lêborînê û aştîxwazî û welatparêziyê li Herêma Kurdistanê bi giştî û Sunûrê Parêzga Silêmaniyê bi taybet ji ber ku mamostayên olî bi dirêja dîroka kevn û nû berdam roleke berbiçav hebûye û heye çi di pêşxistin û berdamîdan û serxistina şûreşên neteweyî û serbestxwazên gelê me de لەوما ڕۆلا مامۆستایان ئۆلی di berdawamidan bi pêşdebirina bêtira paşaroja gelê me û garantîkirina paşarojeke misûgertir û pirşingdartir bêguman cihê rawistanê û giringî dayînê ye. Her di rûniştê de behsa rola bilinda ola pîroza Îslamê bi dirêjaya dîrokê û peyama wê ya aştîxwazane kir ku ji dilûvanî û bexşinde û lêborîn û biratî û tebayê pêk tê. Her di vî warî de behsa wêyekê kir ku milletê me her li destpêkê hêza naverûka ola Îslamê bûye û tu dema jî li Herêma Kurdistanê nehatiye xwestin ku bazirganî bi navê ola pîroza Îslamê bêtekirin yan weke amraz û pirekê ji bo gehiştin bi berjewendiyên taybet û desalatê û pileyan bikarbînin bi corekî ku mafê xelkekê dî pê zabit bikin. Belkû berûva jî milletê Kurd û Kurdistanê her tim di xizmeta ayînê dabûne û dîrokê jî çendîn mînak vê babetî diselmînin. Her di berdama wê hevdîtinê de berêz Mesrûr Barzanî supasiya dilsozî û helwîsta bilinda mamostayên ayînî kir û jêra ragihandin ku em divê ji wê yên zana û kesatiyên olî hînî wefa û niştîmanperweriyê bibîn ji ber ku hûn dirêjepêderên rêbaza pîroza wan serkirdên me ne ku pêşeng bûn dişyarkirina neteweyî da ji bo xebatkirina serbestî û rizgariya gel û niştîman. Herwa behsa wêyekê jî kir ku bi dirêja dîrokê milletê me rastî hovanetirîn corên qirkirin û jinûsayîdkirinê hatine û bi nav û perda ola Îslama pîroz lêbelê bêguman tinê ji bo pêkanîna meremên xwe nepak û hovane bûye. Lewma ew buwerên merg bir ji trajediyayê bi wan selman ku êdî kes nikare muzayidê li ser livandina hesta dîndariya milletê me bike. Pirsa milletê Kurd bi dirêjaya dîrokê û tanha jî pirseke neteweyî bûye nek ayînî. Dawiyê jî hemûyan tekes li ser wêyekê kirin ku peyama pîroza Îslamê dûre ji her cûre tundkariyan û yan handan ji bo tundkariyan ew jî di hewlên wêyekê dane ku wêneyê pak û pîrozê ayînê Îslamê ji kuştin û birîn û toqandinê berceste bikin. Merem û ecindayên wan yên nefretlêkirî ji bo hemû alêkî eşkire ne. Hemû ayînên pîrozên asmanî bi giştî ji wan jî ola pîroza Îslamê ji bo xizmetkirina mirovantiyê û berqirarkirina biratî û aştî û lêborînê hatine. Dawiya evdîtinê jî Rêzdar Mesrûr Barzanî hêvî xwast ku zana û mamostayên olî berdewam bin li ser vê erka xwe ya pîroz û rênmayîkirin û perwerdekirina civakê me li ser bingeha canê lêborînê û aştîxwazî û çespandina xoşewîstiye û awêtekirina xwedanasiyê û dîndariyê digel xoşewîstiya ji bo gel û ax û niştîman.